Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesin her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye, selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatû weselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî ku di riya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin, serçavan hatin. Gelî temaşevana, înterneta me zeîf bû, weşan disekinî, me girt, me dîsa vekir, me got ka înşallah vê niqlê wê baş bê. Ev ê niqlê wê baş bibê bi izna Xuda. Gelî temaşevana, Beriya niha erê hevalekî hate weşana zindî lê belê pirsgirêk di înternetê de hebû, înterneta me qut dibû, pirsî bû got yek êvarî Iraqê vexê û serê sibê rabê li mêjkê mal mêja wî çêdibe yan çênabê. Vêga misliman divê got Iraqê venexwê heram e jê re temam. Ev xeta ye. Daha ger vexwar jî. Lê heta aqilê wî newê serê wî mêja wî çênabê. Belê. Heval kerem ka. Hacı. Kerem ka. Erê erê. Ya Müslüman dibê ku Iraqê venexwê. Rabbê alemê dibê gelî ehlê îmanê Iraq, qumar, Fal û pût, avana pîs in ji emel û sinetê şeytan in, xwe jê dûr bikin da qena win kar û qezencê bikin, wine serfiraz bin. Musliman dibe ku xwe ji Iraqê dûr bike, îçkiyê xwe dûr. Daha ger vexwar jî û piştî aqilê wî hate serê wî li mêja wî dibe. Lê ku aqil newê serê wî li mêj çênabe yanî. Ez mana xewna nizanim heval. Hevalê Wedat dibê li Almanya yek heywana bigurênê ma helalan heram e. Ya got Misliman bigurêne helal e. Yekî fillah jî bigurênê got Bismillahirrahmanirrahim li ser bêje dîsa helal e. Lê wetê got navê Allah li ser newê gotin heram e. Dîsa hevalê Îbo gotiye ma Li vê dê çi îşî dike? Hevalê Îbo li min guhdarî bika tê fehm bike li vê dê çi îşî dikim. Ji kerema xwe li min guhdarî bika, li min temaşe bika, sebir bika tê fehm bike ka li vê dê çi îşî dikim. Ev hevalek dibêje ji ber îşê xwe min şeş roja rojî negirtiye ma dê çi bikim. Vêga ji ber çi îşî dibê bila bibê dibê ku em rojiya xwe betal nekin. Em ê îşê xwe betal bikin û rojiyê betal nakin. Em ê rojî bigirin. Hocam selamun aleyküm hocam. Aleyküm selam. Nasılsınız hocam? İyisiniz inşallah. İyiyim sağ olun. Siz nasılsınız? İyisiniz. Sağ olun sağ olun. Sesiniz neden az geliyor hocam? İnternet zayıf. İnternet zayıftır. Nasıl? Şimdi nasıl? Ses geliyor. Geliyor geliyor. Hocam duyuyor musunuz beni? Hocam muhterem hocam. Do you hear me Evet, hocam? ses geliyor, ses geliyor. E, buyurun. Beni duyuyor musunuz muhterem hocam? Evet, evet, evet. Ses geliyor. Ha. Ha. Okey. Hocam neden TikTok kullanıyorsunuz? Neden eee, yayınlar açıyorsunuz? Sebebi ne? Yani beni, beni dinlersen ne için e, kullan, profilime bak, paylaşımlarıma bak. Beni canlı yayında Hocam o takip et. profil resmi ne? O profil resmi ne? Hele Ha? Abi interneti çok kötü ya. yayından geldiğini incele. E, ben ne iş yaptığımı, TikTok'ta ne için e, geldiğimi, TikTok'u nasıl kullandığımı e, öğrenirsin. Hocam ço- Peki senin ne TikTok'ta ne hocam çok işin var? donuyorsunuz ya. Sadece yayın yaparken mi He? oluyor yoksa normal yayında da böyle oluyor mu? Ya valla e, bilmiyorum. Buyurun sormak iste- ses geliyor mu? Sormak istediğiniz soru Hocam eee, mesela. Yarış yapıyor musunuz siz hocam? Hayır ben yarış falan yapmıyorum. Hayır. Nasıl? Hayır yapmıyorum. Ya ses Ha. gelmiyor. Ses gelmiyor. Hocam biz başka bir zaman yapalım en iyisi. Haydi Allah rahatlık versin. Vay gidi kamera dişenim kabul nakin. Tamam. Ha te qezayê xwe bike. Ew ê ku şeş roja ku min rojî negirtiya qezayê xwe bike û tewbe bike. Xwe Teala înşallah wê efû bike û rojiya xwe qeza bike. Gelî temaşevana. Suretê Enfal ayet 27. Rabbê alemê çi emr û fermanên me dike em guhê xwe bidinê de. Suretê Enfal ayet 27. Nexêr te şeş roja rojî negirtiye qezaya xwe bike tu kefaret nadê. Belê. Rabbê alemê dibe ya eyyuhellezîne amenû heywanê ku îman û bawerî anîna. La texûnullaha werresûl xayintiyê bi Allah Teala û bi Resûlê wî re nekin. Yani çawa xayintiyê bo Allah Teala û Resûlê wî re nekin? Yani tişta ku li ser we ferz kiriya, emr û fermanê wî, qanûn û nîzamê wî terk nekin. Xayintiya pêxember re çi ya? Şerîeta ku ji cem Allah Teala ji me re aniya, dev ji wê şerîetê bernedin. Yaw çawa em ebdê Xwedê ne, Xwedê Teala em xuliqandine, em li ser erda Xwedê dixwin û divexwin û nîmetê Allah Teala jê îstîfadê dibînin û em rabin îdê xayintiyê bi Xwedê û Resûlê wî re bikin. Ya wan e ku te herê mala camêrekî deriyê xwe ji te re veke. Bê kerem ke were mêvandariyê qebûl bike û te herê bibe mêvanê wî û ji te re xizmetê bike û îkramê bike û te bihewênê mala xwe û peyre tu xayintiyê lê bike di mala wî de. Tu xayintiyê lê bike çawa ye? Tiştekî çawa ye? Ne tiştekî xweşik e newlo. Ê li ser erda Xwedê te ne tiştekî xweşik e. Fehmû? Ne? Buyurun. Ne dedin? Buyurun. Türkçe. Hoş geldin. Hoş, Hoş bulduk. geldin. Ne dedin az önce? Ben Mardinliyim. Sen nerelisin? Ben nerelisin demedim ki. Az önce ne dedin abi dedim. Tamam ben Mardinliyim. Sen nerelisin? Ya Xwedê, ben de Adıyamanlıyım. Oldu mu? Ha tu kurmancî zanê, tu kurmancî. Yok Zazayım. Ha tu Zazayı. Tamam. Evet. Zazaki biliyorsun. Zazaki biliyor musun? Biliyorum. Tamam güzeldir. Aferin. Yani her insanın ana dilini bilmesi Doğru. gerekir. Zaza Zaza. Zaten herkes ana dilini bilmesi gerekir. Buyurun. Sormak istediğin dini sorular varsa buyurun sorun. Sesim geliyor mu? Vallahi öyle bir konuştunuz ki soracağım soruyu bile unuttum. Neden? Ne bileyim, Desem çok sen hızlı nerelisin? konuştunuz. Sen nerelisin? Adıyamanlıyım. Bak neden unutmadın? Nereli olduğunu neden unutmadın? Unutmadım. Ha, o zaman soruyu da unutma. Bir tanesi soru sormuştu. Hocaya söylesene günah işlemek günah mı? Herhalde günah. Sorduğun soru mu arkadaş? Ya şimdi ne sormuştu? Soruyu tekrar sor. Hocaya sorsana günah işlemek günah mı? Ya subhanallah. Saçma Saçma soru. soru. Evet. Buyurun senin sorun yoksa ben sana bir soru sorayım. Benim sorum yok, sor. Kelime-i şehadeti bize söyler misin? Kelime-i şehadet. Ney? Kelime-i şehadet. Azdan. Vay merhaba Serçam. Xalê Seyda çerem soriye min ene. Wa xalê Seyda. Seyda dengêm tê. Belê belê dengê te tê. Dengê min jî tê Seyda dengê min. destê te re dinivîsim çay. Baş in canê we sax bê. Here bî Seyda. Seyda Kerem serê sibê de dû te veşim ka Seyda kînga ya îsekam qebûl bike. Ha ser çavar ehlen we sehlen. Ser çavneyê Seyda têm destê te. A te tîr toqê pir diecibînim. Baş e baş e. Ser çavê min re mala te ava. Xwedê ji te razî bê. Çavara Seyda. Tu ji ku de yî? Ez ji Amedê me Seyda. Ser çavara ez jî ji Mêrdînê me, bajarê Mêrdînê. Ser çavara Seyda. Min got. Kerem ke Seyda. Kerem ke pirsê te hebin pirsê xwe bike, pirsê xwe bike. Pirs. E wala Seyda pirsê me ana tinê ne kat ji me gênce re dibêjî çi? Xalê Seyda. Belê. Ka Seyda tu ji me gênca re tu tişkî nabêjî. Belê, ez tiştekî dibêjim. Kerem Pêxember ke Seyda. aleyhi salatu vesselam dibê heya ku hûn ji pênc tiştan bêjin. Wê Allah Teala ji me siwal bike te emrê xwe te xortaniya xwe te çi de derbas kir xortaniya xwe te malê xwe te şkûdê qezenç kir te malê xwe şkûdê de xerç kir di ni'met hene zafê insana qîmetê wan nizanin yek jê sihet û yek jî zemanê vala Em zemanê xwe li tiştê heram û guneh derbas dikin û wê bedena xwe ya saxlem û got bedena me saxlem e nexweşî tune em wê jî di tiştê heram de derbas dikin. Kerem ka. Wala Seyda. Aynı Seyda wala Dengê min xweş tê. Ha dengê de tê Seyda. Belê. De baş e, de naxwe. Ez ê pirsekê ji wekim. Aleykum selam. Merhaba ji we re. Û çawa ne? Xwedê ji we razî be sax be. Min got, veka guhê te ne li min e, dayê xatirê we, xatirê we. Ay ser çavan xalê Seyda, têm destê te. Ser çavara xalê Seyda. Çavar. Belê gelî temaşevana. Ya çawa mo li ser erda Xwedê bê. Em nimetê Xwedê Teala dixwin û dibexwin û em xayintiyê bi Xwedê re bikin. Çawa yanî xayintiyê bi Xwedê re bikin? Yanî qanûnê wî, emr û fermanê wî, şerîeta wî ya ku ji me re şiyandiya em ser guhê xwe re bavêjin. Em binpê bikin. Emr û fermanê wî ku em nêne cih eva bû xayintî. Yê li emanetê xwe jî nekin û hûn dizanin jî. Yanî emanetek li cem te heye tê de xayintiyê neka. Û zanibin gelî bawermenda malê we û zarwê we ji we re îmtîhane ne îmtîhana. Xwe Teala we bi malê we û bi zarwê we we diceribênê we îmtîhane dikin û heçî Allah Teala ya û cireteka mezin xelata mezin li cem Allah Teala ya. Belê gelî temaşevanan. Hevalê Orhan, belê te dibînim. Hülya xanim gotiye ma tu çima va keçikê rût tênê ser weşana zindî ma ne guneh. Hevalê Murat were weşana zindî kerem ka taqîpçiyê te hezar çê bûbin tu karê werê. Hevalê Murat were. Belê. Naxwe insan bi çi dikeve guneha da? Zaro û mal. Avana wexta ku em di qenciyê de û di riya Allah Teala de em nemeşênin, em mal û zaro yê bê sebebê ku em kevne guneh de. Avana emanet in. Dibê ku em wan muhafaza bikin guhdarê wan bin. Hiqûqê wan pêk bênin. Û ucreta mezin tişta ku Xwedê Teala ji ebdê xwe yê bawermend re hazir kiriye. Ayeteke dinê Suretê Enfal ayet 29 dibe ya eyyuhellezîne amenû heywanê ku îman û bawerî anîna În tettequllah heger hûn teqwayiya Allah Teala bikin yec'al lekum furqanen wê Allah Teala furqanê ji we re çêkê. Furqan yanî tişta ku hûn heq û batil jev veqetênin û wê gunhê we efû bike Gunehê we ji we bibe wê we bixefrênê. Xwedê Teala xwedî camêriyeke mezin e, xwedî daneke mezin e. Dîsa Rabbê alemê dibê ve atî'ullah ve rasûlehu îtaata Allah Teala û Resûlê wî bikin ve la tenaze'û pevre mucadelê nekin gelî Mislimana hûn ê je bikevin û wê tirsa we ji dilê neyar derkevê sebir bikin Xwedê Teala î bi sebirkêşa re ye. Mesela dîsa Rabbê Alemê Suretê Enfal ayet 23. Suretê Tewba Suretê Tewba ayet 23. Rabbê Alemê dibe ya eyyuhellezîne amenû heywanê ku îman û bawerî anîna. La tettexizu abakum ve ixwanekum ewliya bavê xwe. Ji xwe re nekine dost û serok û mezin. În istehebbul kufre alel îmanî. Eger ku bavê we jî bin, birayê we jî bin, kufrê li ser îmanê re bigirin, yanî kufrê ji xwe re bineqênin, wa jî bavê we jî bê, birayê we jî bê, wa nekine serok û mezinê xwe. Dostanî û sirdaşiya samîmî nedine wan a. Wa men yetewellew minkum kî ji we wa bike welî ji xwe re ew zalim in. Selam aleykum xoca. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xêr hat. Xêr hatî. Xoca Kürtçe nizanim. Tamam, tu nizanê ser çavan re tu zazayî newlo. Sen zazasın. Ha zazayım. Tamam iyidir. Ya aslında bak bu da bizim bir eksikliğimizdir. Yani. Bütün Kürtler Kürtçenin, Kürt dilinin bütün lehçelerini bilmeleri gerekir. Mesela Kürtçe Kürtçe dilinin Kurmancı, Zazaki, Sorani, Gorani dört hatta beş tane lehçeleri vardır. Yani haktır. Biz bu lehçeleri de bilme. Yani hakkımız odur. Yani her Zaza'nın Kürtçeyi de bilmesi. Her Ben Kürtçe Kürtçe ehlidir maalesef. Kürtçe anlıyorum, çevirmesini bilmiyorum. Evet tamam. Buyurun sormak Kürt- istediğiniz soru varsa buyurun. Hocam sana şimdi sana söyleyeceğim de kalbin kırılmasın. Şimdi sen karşına Yo, yo, aç- söyle, hiç kırılmaz. şimdi karşına açık kız alıyorsun günah değil mi? Aha, böyle güzel soru, güzel soru. Aynen. E şimdi Evet. yani ben burada e, çıplak açık saçık kızlar geliyor canlı yayına ben onları kabul ediyorum canlı yayına günah değil. Hele bunu Hı. bir kenara bırakalım. Ben şimdi gittim Evet. şehre. Ben gidiyorum şehre. Evet. Hangi dükkana girersem gireyim, hangi dükkana girsem illa orada açık saçık hatta belki beter o dükkanda, o telefon bayilerinde, o hani telefon bayi bayiye gidersen bir kız oradadır. Hangi yazıhaneye, iş yerine gidersen bir kız oradadır. Şimdi bana soruyor musun? Ya sen o dükkanı, neden sen o dükkana girdin? Sen onu soruyor musun? Dur soruyorum. O mecburiyettir hoca. İşin olduğu için mecburiyettir gidiyorsun. Bunu istek atıyorlar sen kabul ediyorsun. O Valla ses gelmedi. mecburiyettir. İşin dedim, Haval dedim o mecbur- na hinek telefona min digerin û qusûrê nemêzin Evet. ez î weşana zindî de me nikarim niha bikim. Evet. Dengê te qut bû, dengê te nayê. Yek Dedim li min o geriya, dükkan- got yek li min digerê, êdî telefona min qut dibe. Yok yok mesela dükkana dedin ya. Dükkana gittiğin Tamam. zaman o mecburiyettir. O ticaret Heval qusûrê nemêzin min ji mecbûrî telefon girt. Wata got yek li min digerê, got yek li min digerê, êdî weşana min e zindî disekinê dengê min naçe, dengê wa nayê min, dengê wa jî nayê min. Ev heval bila li qusûrê nemêzênê min wî jî avêt. Ya ev hezar car e dibêjim. Heyra van keçika rût û tazî ne. A li her deverê rût û tazî ne. Ne li pêşberî min tenê xwe rût û tazî dikin. Ê ji ber ku wan rût û tazî nin em İslamê ji wan re nebêjin qey. Ê wê çawa bielimin? Ka bêjam. Ka bêje wê çawa İslamê bielimin? Ya tu çê kîjan dikanê li ber hemû dikana heta tu çê luquntê di luquntê de jî pîrek dişixulî. Ê ku xwarinê ew garson xwarinê tênê ber te ew garson pîrek e. Tu çê qistexanê tu fîşa xwe dibirê pîrek li wê dirê. Pîreka rût û tazî. Li ber destê textor pîreka rût û tazî. Ê ku xwînê li wê dirê tehlîla digirê pîreka rût û tazî. Ya tu herê ku dirê pîrekê rût û tazî ne. Tu çê sûkê, tu çê nava sûkê, tu herê dikana, tu herê mexazê, tu herê ku dê pîreka rût û tazî ya. Ê de bêje bêwela pîreka rût û taziyê naçime vê dikanê. Çima tu îşê xwe yî dunyewî tu dikê? Lê gava sira hate vê dê deqena em İslamê ji wan re bêjin bê ma ne guneha. Ya û ji wan re bêje bê ma hûn ma ne guneha ku hûn e rût û tazî ne. Ji wan re bêje. Fêm bû? Ev heval Allah razı Merhaba abicim. Kolay gelsin. Merhaba ahlen ve sahlen. تشكودي انت سوري؟ سوري؟ انت من سوري ايه. Erê erê. Ahlen ve sahlen. Eyne teskun el an? Ehliye. Düşme. İzmir. Türkiye'de. Türkiye. Hevalê Zaza li qusirê nemêzêne yek li min geriya îdî dengê te nedihate min. Dengê te nedihate min ji mecbûrî min girt naxwe li qusira min nemêzêne. Yanî avan pîreka rût û tazî ne li her deverê rût û tazî ne. Divê ku îslam ji wan re were gotin. Tu guneh di wir de tune ye. Ez bê wala a rût û tazî ne bila ne ji xwe zehfê wan ew qîma xwe nayên. Gava bi çav min dikevin ku ez mala me heme kamerayê digirin û baz didin diçin. Aha. Lê belê divê ku em ji wan re bêjin. Na hevalê Zaza mezin e. Mesele ne ew e. Yanî deng qut bû, dengê te nehat. Yek li min geriya, telefon ji min re hat, gava telefon hat înternet qut dibe. Êdî dengê we jî nehate min, dengê te nedihat. Hevalê taqîb çî? Engîn, hevalê Engîn ka ez ê te bişopênim. Ka were hevalê Engîn. Hevalê Engîn ka were vê neqlê weşana zindî veke vê neqlê înşallah wê çêbê. Ev çawa çêbê min fêm nekiriya. Ha va. Çawa Seyda tu baş î? Bajin canê sabe vê neqlê çêbû çima çêbû ya berê çêbû. Wala nizanim Seyda ya. Ev çend roj ez lê dixebitim. Demekî te min neşopandibû Seyda. Na min tu şopandî na wala hingî jî Newro. şopandî. Wala xwe me ferq nekiribû. Ka çawa Seyda tu baş î inşallah. Seyda tu ji ker bû ranî newro. Başim. Belê. Aha. Ez jî ez jî ku dixecî me Seyda. Ser çavaran wesana. Ser çav neêşê. Seyda bê tiştek ji te pirsî ya. Bêjam. Seyda niha go yek fitra xwe ne yanî teyît mesela go ev mesela vê nexweşiyê heye de yek nikarê wextê Remezanê de bişênê. Bêje niha fitrê me mane sekinî. Bêje piştî Remezanê go em bidin mehsûr çênabê newlo Seyda. Ya gavan neçarî bê ji mecbûrî bê we nikarîbû bişênê tişt nabê. Peyre hûn ê hûn ê bidin. Lê got firset hebe we karîbane bişênê we neşiyan hingî guneh e. Erê ne Seyda wallah firset nebû yek û zanê vê de jî tu ma tê bidê kî Seyda li em li Almanya ne ma em ê fitra xwe bidine kî. Halê her kesî xweş e vê dê dirûma her kesî kesî Ya kûlo mayê ne feqîr li muxtac wan e. re nînim. Xweda Mislimanê feqîr. Û Erê Seyda. Mislimanê feqîr li wê derê nînin. Erê Seyda erê. Dengê te nayê. Ha min got dengê te qut dibê. Erê wala Seyda deng çêwtê ya. Seyda Seyda reqemat telefonat mir heye. Ez karim peyre telefonê jî ter biştexlim. Çêbû Seyda dexwamê zêne bi xatirê te. Fehmû. Got ne Müslüman bê fitra û zekat lê naçê. Însanekî kafir bê. Tamam cîranê te ye dikarê qenciyê lê bikê. Nexweş ket here sera lê bida. Xizmetek îşek çêbû here alî wî. Deynek pere nişte xwest bidî de tu kare pê re tîcaretê bikê. Lê wê dostaniya samîmiya sirdaşiyê zêde tu nadî de. Tu wî nakê serok û mezinê xwe û fitre û zikat lê naçin. Mezin e ji malê xwe wekî dî dikarê bidî de lê fitre û zekat ê feqîrê misliman e û xilas. Çê nabî. Gelê temaşevana înterneta me dîsa pirsgirêk tê de heye. Ya telefona min girtiya li ser WhatsAppê li min digerin. Gava li ser WhatsAppê li min digerin înternet yek car qut dibe. Înterneta me ji xwe zeîf e. Tamam naxwe min bi normal telefonê nikarin li min bigerin. Êdî bi WhatsAppê li min geriya gava bi WhatsApp ev hevalê got niha hatî Ev hevalê niha ji Almanya ku hat, ewî hevalî bi telefona WhatsAppê li min geriya, înternet qut bû. Gava qut bû ew hevalê Zaza jî dengê wî dî qet nedihate min. Dengê wî nedihate min. Qet nedihat. Mecbûr min girt. Ma çawa di WhatsAppê de digirê? Ma di WhatsAppê de jî mo karê bikê go kes li me negerê. Bi timamî bila kes li me negerê go çê bia me wê jî çekin nizanim. Ya hevalê Zaza. Pirsa te ev bê Pirsa te me girt, tu dê ma tu çima bi va keçikê rût û tazî re tu tê weşana zindî. Me cewab da, me bersiv da. Êdî tu bi vê bersivê tu qebûl dikê, tu qebûl nakê ev e. Ji vê zêdetir ez tiştekî dî nikarim ji te re bêjim. Yanî ev e, ji vê pê ve bersiv nîne. Yanî bi serê te dikevê, bi serê te nakevê ez hew karim êdî bi serê te bêxim. Yanî ev e. Ev pîrekê rût û tazî werine weşana zindî ez Îslamê ji wa re bêjim tu guneh di vir de tune ku ez nebêjim guneh a. Ku ez bê wela rût û taziyê bila newê ez ji pê re xeber nadim ha hengî guneh a. Tamam. Ya hûn ji wa pîrekê rût û tazî re qîzê we rût in, qîz xaltîkê we rût in, qîz metikê we, qîz apê we, xwehê we, keçê we rût û tazî ne. Hûn ji wa re nabê guneh a. Lê gava tê pêşberî min Hûn dibê ma tu çima pê re xeber dê? Ya ma ji mala tenê re guneh a. Ew qîza te ya rût diçê textor. Ew qîza te ya rût diçê mektebê. Ew qîza te ya rût diçê bazarê. Ew qîza te ya rût xweha te ya rût diçê nava sûkê hemû deveran. Diçê qursa ehliyetê. Ya her îşê xwe diçê derva. Hûn bi hev re radibin rûdinin. Hûn bi hev re govend û reqsa dikin. Hûn bi hev re diçine tekstîlê, hûn bi hev re diçine liquntê, hûn bi hev re diçine hemû devera li qistexanê, li vir û li dera dinê, li hemû deverê ev pîrekê rût û tazî, zilam û pîrek nav hev de ne. Hûn bi wa pîrekan re ne. Kes ji we ji wa pîrekan re tiştekî nabêje. Hûn nabê heyra hûn e rût û tazî ne, ev qiyafet qiyafetê xeyrî îslamê ya. Hûn ji wan re tiştekî nabêjin. Diçine pêşberî her zilamî bi wan re xeber didin. Û nabêjin wala bi herama guneh, hema ku hate pêşberî min tenê dî, ma ji malê tenê re guneh e. Ma mala tenê zilam e, qey hûn ne zilam in. Ê, qey hûn ne zilam in, hûn dar in, hûn kevir in, hûn çi ne? Yani mala zilam e, hûn ne zilam in ya subhanallah. Tamam. Meze va keçikinin cana têne weşane min zindî bi çav dikevin baz didin. Ji ber ku ez mala me baz didin ku ez ne mala ba ma. Ez zilamekî ewarê serserî ba ma pîskopat ba ma. Weke va fenomenê TikTokê vanê fehş û çepel û bêedeb û pîs. Min civata pîs bi wan re kiribane ew keçik baz nedidan. Wan keçika baz nedida. Yanî ew keçik ne ji ber edeb û terbiya xwe baz didin dibê wela bi zilama em pê re xeber nadin. Ji ber ku ez mala me min re xeber nadin. Zanin ku ez ê ne li hesabê wan xeber dim. Zanin ku ez li hesabê wan naiştexlim. Ez civata pîs û çepal û bêedeb û bêheya ez bi wan re nakim. Ez ê ya îslamî kim îdî li hesabê wan nayê. Neyê baz didin. Belê gey temaşevan e wela em ê naberekê bidinê de. Bimê di xêr û xweşê de. Esselamu aleykum. Bimê di xêr û xweşê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Wan hevalê got selam dana min ji wan re jî dibê aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Ya li zora we diçê ne wilo. Li zora we diçê. Ay ay. Aha. Mezena. Ha ev bi xwe jî didê fêmkirin ku ev rûtbûn di İslamê de tune ye. İslam pîreka Musliman çênabe ku a rût û tazî bê. Van qiyafetê teng, wa qiyafetê tenik, kurt, kin li xwe dikin, şehweta zilama dikine hereketê de tehrîk dikin. Ha hûn jî zanin ku guneha newno. Lê çima? Mesela go ez her tim behsa wê bikim hûn ê bê mala ma te çi ji wa ye? Aa, ava mesela ji vê dê tê fêmê go na xwe kam vî Xoce. Başin ser çavan hatiye valê Şahîn. Sağ xoce durma te çane. Baş e canê we Sax bê. Me carek canlı yayın kiribû. Çawanin. Nayê bîra min. Xwedê nayê bîra min. Rast e, rast e. Te başî xoce derman te halê te. Yayına te donmuş dibe ya. Ya interneta me zayıf e ya. Yayına te donmuş dibe. Ya go hinek ew seyar Ew seyar wîfiyê hineka hebana dabana me bi xêra xwe. Te yayına te donmuş dibe ya. Rast. Yayına te Min got. Kerem ke. Ev temaşevanê seyar wîfî seyar wîfî. Ev wîfiyê seyar ku hebin bi xêra xwe daba. Xwedê Xatirê te xatirê te. Xoce Gelî temaşevanan înterneta me zeîf e. Ev seyar wîfî ev seyar wîfî ku bi hineka re hebin bi xêra xwe bidine me zeh baş e. Ewilo dibê cîhazeka seyar e. Te herê ku dê tu bi xwe re digerênê tê li prîzê bidê li prîzê dixin û li wê dirê înternet dikişênê wîfî seyar e. Ya wan diçin cem va bayiyê telefona wan ê xetê. Li cem wana hena azab bihana. 100 gigabayt dibê heye 100 gigabayt bi 140 milyonî falan bêvan. Avana têra me nake hineke sınır sınırsız internet heye û perê wê jî hindikin dora 60 70 milyonî ye. Seyara wîfî ya. Tu çê ku dê tê li prîzê bidê li wê dî înternet dikişênî. Ew goyî dî hinek ji we ê we zêde hebin. Hûn karibin ji me re peyde bikin, hûn ji me re bişênin. Xwe Teala xêra we qebûl bike. Em ê îdî daîm weşana zindî çê bikin û bi xêra we wê înşallah gelek xizmet çê bibe. Yanî ku li cem we hineka ji we hebin ji me re bişênin em daxwaz dikin. Erê. Yanî bi hawayekî hûn ji me re bişênin em zehf kêfxweş dibin û Xwe Teala xêra we qebûl kin. Gelê temaşevan me di xêr xweşê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.